Dema xweş be bînerên hêja îro 25 Çile 2023 ji rojan jî roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rûdane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş be bînerên hêja rejîma faşîst ya AKP-MHP beriya hilbijartinên li welat dixwaze Partiya Demokratîk a Gelan HDP ya ji bo xwe metirsîdar dibîne bide girtin ji bo vê yekê destpêkê beriya dozgerên xwe alîkariya xezinê ya ji bo HDP'ê dana qutkirin niha jî ji bo kirasê qanûnê li vê biryara xwe bikin şahidên veşartî yên lê digeriyan dîtin her wiha dadgeha destûra bingehîn wê sibe têkildarî Daxwaza HDP'ê ya doza girtina ku ji bo bîne bimîne piştî hilbijartinê jî bicive. Li Tirkiyê dema hilbijartinê nêz dibe. Tê payîn çardehê Gulanê li Tirkiyê hilbijartina parlamento û serokkomariyê pêk were. Lê beriya hilbijartinê rejîma AKP-MHP ji bo tekane partiya muxalîf ya jê ditirse HDP'ê bide girtin ketiye tevgerê. Davalı partinin ülkesi Li ser daxwaza Serdozgerê Komarê ya Dadgeha Bilind Bekir Şahîn, Dadgeha Destûra Bingehîn di çarçoveya doza girtina HDP'ê de hesabê alîkariya xezîneyê yê partiyê bloke kiribû. Piştî biryara blokeya Dadgeha Bilind ji bo ku dozger delîlan peyda bike wext veqetandibû. Hatta davalı partiler de. Serdozger Bekir Şahîn ji bo ku delîl pêşkêşê dosyeyê bike serî li rêbazeke din da û hewl dida alîkariya xezîneya HDP'ê were qutkirin. Serdozger serî li îfadeyên şahidê veşarî ku derbarê 16 rojnamevanên Kurd de heft meh in li Amedê girtî dabû de wekî delîl pêşkêşê dosyeyekê kir. Di nav delîlên ku dozger pêşkêşê dadgehê kir de li gel îfadeyên li ser rojnamevanan her wiha îfadeyên şahidekê din ê veşartê ku derbarê parlamenterên HDP'ê û endamên Desteya Rêveberiya Navendî ya HDP'ê de îfade dabû de cih digirin. Dadgeha Destûra Bingehîn dê sibê têkildarê daxwaza HDP'ya doza girtinê ku jê bimîne piştê hilbijartinê bicive. AYM biryar dabû ku wê di 25 Çilê de têkildarê serlêdana HDP'ê bicive. Lê ev civîn taloqê siba hate kirin. Ji bo girtina HDP'ê Serdozgeriya Komarê ya Dadgeha Bilind serî li AYM'ê dabû. Belê dawiya dawî Rûsya li bajarê Soledar serketin bi dest xist. Ev demeke dirêj bû li herêmê şereke dijwar pêk dihat. Herî dawî artêşa Ukraynayê ragihand ku ew ji bajarê Soledarê vekişiyane. Berdevkê Hêzên Çekdar yên Ukraynayê yê Sergî Şravîtî ji ajansa AFP'ê re piştrast kir ku leşkerên Ukraynayê vekişiyane û bajar radestî hêzên Rûsyayê kirine. Sergey Şravîtî got, Piştî çend mehan ji şerên giran di nava van hefteyên borî de hêzên me ji bajar derketin. Hêzên me yên li herêmê li ciheke berî hatibû amadekirin bi cih bûn. Têkildarî dîroka vekişînê agahiyeke zelal nehate dayîn. Soledar yek ji eniyên krîtîk yên li eniya Donetsk ya li rojhilatê Ukraynayê bû. Ev bajarê biçûk bi kanên xwê tê naskirin. Lê ji ber ku bajar li ser riya navbera Bahmut û deverên din yên welat de ye, xwedî girîngiyeke stratejîk e. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê beriya niha kontrolkirina bajar ragihandibû, lê Ukraynayê her tim ev yek red dikir. Ji bo vegerandina bajarên ku Rûsya ew kontrol kirine, rêveberiya Kîevê careke din banga piştevaniya çekan kir. Ukrayna bi zext û israra zêde karî daxwaza xwe yên li welatên rojavayî bide bicih anîn. Tankên Leopard yên Alman û Abrams yên Amerîkî wê li ser xaka Ukraynayê êdî werin bikaranîn. Almanya wê destûrê bide tankên Leopard bişîne Ukraynayê û welatên weke Polonya jî wê destûrê bide sewqiyata tankan. Hate îdiakirin ku rêveberiya Amerîkayê dikare tankên Abrams jî bide Ukraynayê. Êdî tankên Leopard yên Almanya wê li ser xaka Ukrayna di şerê li welat de bên bikaranîn. Hat îdîakirin ku Almanyaya ev demeke dirêj e di bin zextê de ye wê tankên Leopard bişîne Ukraynayê. Hikûmeta Berlînê li ser şandina tankan biryara dawî daye. Li gor nûçeya ku kovara Spiegel a Almanî û ajansa nûçeyan a Reutersê parve kirî, Almanya li ser mijarê biryara xwe ya dawî daye. Di nûçeyê de hat îdîakirin ku piştî nîqaşên bi mehan Serokwezîr Olaf Scholz biryar da ku tankên şer bişîne Ukraynayê. Her wiha hevalbend jî wê bi heman awayî tevbigerin. Di nûçeya ajansa Reutersê de hat gotin wê herî kêm 14 Leopard 2A6 wê bê şandin. Li aliyekî din hate gotin wê Almanya ji bo Polonya û welatên Skandanavyayê jî tankan bişînin Ukrayna erêkirinê bide. Polonya yek ji wan welata ye ku bê destûra Almanya nikare tankan bişîne Ukrayna. Ji bo wê yekê jî hikûmeta Warsaw îro bi awayekî fermî serî li rêveberiya Berlînê daye. Li aliyekî din jî tê xwestin ku rêveberiya Washington di demeke nêzîk de astengiya li hemberî şandina tankên Abrams bo Ukraynayê rake. Lê Wezareta Parastinê li ser vê yekê tu daxuyanî neda. Berdevka Qesra Spî Karine Jean-Pierre jî di daxuyaniya çapemeniya rojane de axivî û got, Em bi Ukrayna û hevalbendên din re her tim di nava têkiliyan de ne. Heta dawiyê dê piştgiriya pêwîst ji Ukraynayê re bê dayîn. Ukraynayê jî ji Tirkiye tankeke Leopard xwest. Rêveberiya Kîevê daxwaza şandina tankên Leopard ji bo şerê li welat dubare kir. Wezîrên Parastinê û Karê Derve yê Ukraynayê Oleksiy Rezenkov û Dmytro Kuleba daxuyaniyeke hevpar dan û ev bang kirin. Em bang li hemû welatên hevalbend dikin ku alîkariya leşkerî pêşkêş kirine an jî plan dikin ku bikin, tevkariya xwe zêde bikin. Pêvajoya beşdarbûna Swêd û Fînlandiyê ya ji bo endamtiya NATO'yê êdî nav hev ketiye. Fînlandiya dixwaze êdî vê pêvajoyê bi tenê bide meşandin. Amerîka jî dixwaze Fînlanda û Swêd bi hev re beşdarî nava NATO'yê bibin. Serokwezîrê Swêdê ya bi tenê mayî jî dibêje li hemberî welatê wî provokasyon têne kirin. Swêd û Finlandiya bi mehan in ji bo endamtiya NATO kar dikin. Piştî serlêdana 18 Gulana 2022 yan û heta niha 28 welatên endamên NATO daxwaza beşdarbûnê erê kir. Lê Tirkiye û Macarîstan yên bi polîtîkayên xwe hevkariya Rûsyayê dikin, heta niha ev serlêdan di parlamentoyê de erê nekiriye. Rejîma AKP-MHP ji bo endamtiya van welatan bo xwe bi kar bîne, ev pêvajo heta dema hilbijartinê dirêj dike. Finlandiya ya ji rewşê bêzar bûyî ragihand ku ew li ser rêbaza tenê tevgerkirinê kar dikin. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê Ned Price teqez kir ku Washington dixwaze Finlandiya û Swêd bi hev re beşdarî NATOyê bibin. Di civîna çapemeniyê ya rojane de gelek caran pirsa gelo bê wê Amerîka pêşdevaniya endamtiya Finlandiya bike ji Price hate kirin. Price ev yek weke pirseke ne di rojevê de bi nav kir û got. Her tim nîqaş li ser Finlandiya û Swêdê dihat kirin. Çalakiya şewitandina Quranê ya li ber Sefaretxaneya Tirkiyê ya li Stockholmê, egeriya ku Finlandiya ji bo endamtiya NATO bi Swêdê re tevger neke derxist. Violence that is used against the young. Wezîrê Karên Derve yê Finlandiya Pekka Haavisto ji kanala giştî ya Finlandayê YLE re axivî û diyar kir ku divê ew xebatên tevlîbûna NATOyê bêyî Swêdê binirxîne. Pekka Haavisto got, Divê em binirxînin ka tiştek heye ku di demeke dirêj de pêşketina Swêd asteng bike. Di vê mijarê de hîn zû ye ku helwest were girtin. Havesto anî ziman ku texmîn dike pêvajoya aloz ya bo endamtiya wan wê heta hilbijartina Gulanê dewam bike. Regeringen.se. Serokwezîrê Swêdê Ulf Kristersson. Wezîrê Karê Derve Tobias Bellstrom û Wezîrê Parastinê Pal Johnson li Stockholmê civîneke hevpar a çapemeniyê li dar xistin, Kristersson got. Provokator dixwazin endamtiya Swêd ya bo NATO asteng bikin. Ew ne di ferqê de ne ku endamtiya welatê me bo NATO çiqasî girîng e. Ekonomiska, politiska, humanitära. Wezîrê Parastinê Johnson jî diyar kir ku wê ji bo endamtiya NATO xebatên xwe dewam bikin û beşdarbûna wan wê di warê parastinê de gelek tiştan bi dest bixe. Yekîtiya Ewropa êdî ji jimara koçberan a zêde bêzar bûye. Welatên yekîtiyê xwe amade dikin ku kesên daxwaza wan a penabertiyê nehatine qebûlkirin vegerînin welatê ku jê hatine. And independence. It's not only an aggression against Ukraine. Endama Karûbarê Navxweyî ya Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ylva Johansson li Brukselê di civîneke çapemeniyê de diyar kir, ew dixwazin kesê daxwaza wan a penaberiyê nehatiye qebûlkirin bişînin welatê ku jê hatine. Ylva Johansson diyar kir ku di sala 2022 an de li 27 welatên endamên Yekîtiya Ewropayê hejmara serlêdanên penaberiyê li gorî sala borî 50% zêde bûye û gihaştiye 920 hezarî. Johansson got, Eger wiha bidûme, wê kapasîteya penaberiyê tijî bibe. Ji bo vê jî divê em tevdîrê nû bistînin. Li Yekîtiya Ewropayê her sal ji bo 300 hezar kesan biryara vegerandinê tê dayîn, lê bi tenê 70 hezar kes tên vegerandin. Divê em vê hejmarê zêdetir bikin. Stratêjiya ku ji aliyê Komîsyona Ewropayê ji bo vegerandina penaberan hatiye amadekirin, wê pêşkêşî civîna Wezîrê Karê Navxweyî yên welatên endamên Yekîtiya Ewropayê were kirin. Ev civîn ew ê vê hefteyê li Stockholmê pêk were. Li gorî daneyên Komîsyona Ewropayê ku saziya herî bilind a Yekîtiya Ewropayê ye, Rêjeya penaberên dersînorkirî yên li seranserî Yekîtiya Ewropayê di sala 2021 an de 21% bû. Ev rêje di sala 2019 de derketibû 29%. Ji sala 2018 ve Komîsyona Yekîtiya Ewropayê dixwaze rêjeya dersînorkirinê zêde bike. Rêjeya ku wan dane ber xwe jî 70% ye. Bilê em bi rewşa li Îran û Rojhilatê Kurdistanê dewam bikin. Serhildana Jin Jiyan Azadî li seranserê Îran û Rojhilatê Kurdistanê tevî hemû hewldan û tepisandinên ku desthilata Îranê dixwaze vê serhildanê bi dawî bike jî dewam dike. Li Rojhilatê Kurdistan û her wiha li Îranê hêzên desthilata Îranê ji bo tepisandina xwepêşandanan vê carê li ser gelek malan de girtin û gelek jê jin gelek xwepêşandêr binçav kirin. Serhildana bi pêşengiya jinan li Rojhilatê Kurdistan û Îranê dest pê kirî di meha xwe ya pêncan de dewam dike. Rojane gel bi daxwaza azadiyê bi yek dengî dirûşmeya Jin Jiyan Azadî li qadan berz dikin. Tevî berdêlên giran jî xelkê Îran û Rojhilatê Kurdistanê di mafê azadiyê de bi israr in. Desthilata Îranê serdegirtina malan jî didomîne. Ji destpêka serhildanê heta îro hewl dide serhildana gelê Rojhilatê Kurdistan û Îranê bi binçavkirin, girtin, cezayên girtîgeh, pere û kuştinê bitepisîne. Lê hemû çalakvan bi taybetî jî jin tevî hemû êrişan pêşengiya vê serhildanê dikin û li ber xwe didin. Xwepêşander Nagme Rajabfar ku li Tehranê hat girtin, ji aliyê Dadgeha Şoreşê ve bi sûcdariya dewleta Îranê ya li dijî dewletê kombûn û lihevkirina veşartî cezayê girtîgehê lê hat birîn. Her wiha rewşa paravane Kadxudamsarî a ku sewqî girtîgeha Evînê hate kirin nayê zanîn. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin, roja 15 Kanûnê hêzên ewlehiyê bi ser mala wê de girtin û ew binçav kirin. Jîngehparêz, çalakvaneke çandî û endama civaka Xansat Hîwa ya bajarê Seqizê, Şîlan Reşîdzade li Zanîngeha Peyamnûra Seqizê sisiyê Çileyê di xwepêşandanê de hat girtin. Piştî 20 rojan bi awayekî demkî heta dawiya dozê bi kefalet hat berdan. Belê Bulgaristan heta niha bi hilbijartinan jî nekariye aloziya siyasî ya li nava welat bi dawî bike tevî hilbijartin cotmeha 2022 pêk hat jî lê hikûmet nehatiye avakirin. Ji ber vê yekê Serokkomarê Bulgaristanê ragihand ku ew ê sê Sibatê parlamentoyê betal bike bi vê yekê re roja nû ya hilbijartinê jî duyê Nîsanê hate destnîşankirin. Di van Du salên dawiyê de cara pêncemîn e wê Bulgarê biçin li ser sindoqan. Li Bulgaristanê aloziya navbera partiyan rê nade ku hikûmeta nû were hilbijartin. Ev yek careke din rêya hilbijartineke pêşwext nîşan dide. Sosyalîstên ku ji bo avakirina hikûmetê ketibûn hewldanê jî nekarîn partiyên din razî bikin. Vê yekê hişt ku Serokkomarê welat Romen Radev biryara hilbijartina pêşwext bide. Roman Radev beriya niha gotibû ew ê serokwezîrê demkî yê niha Galab Donev heta avabûna hikûmeta nû erkdar bike. Radev ji qanûndaneran daxwaz kir ku beriya hilbijartinê reformên li dijî bêrêtiyê bipejirîne. Serokkomar têkildarî pêvajoya siyasî de ji rojnamegeran re axivî û got. Hilbijartina pêşwext wê di duyê Nîsanê pêk were. Tevlîheviya siyasî ya demdirêj rê li ber planên Bolgaristanê vedike ku di sala 2024 an de beşdarî Oro û herêma Schengenê bibe. Ji bo ku welat bigihêje alîkariyên mezin ên Yekîtiya Ewropî, bi taybetî qanûnên bilind ên li dijî bêrîtiyê divê ji aliyê parlamentoyê ve werin pejirandin. Lê nekarîna derbaskirina aloziya siyasî reformên pêwîst dereng dixe û hêza welat ji bo karanîna fonên Yekîtiya Ewropî yên bi bandor asteng dike. Krwatya ku endama dawî ya Yekîtiya Ewropayê ye ji serê salê ve tevlî Oro û herêma Schengenê bû. Ji ber vîtoya hin endamên Romanya û Bulgaristanê nekarîn beşdar bibin. Welatên ku mafê xwe yê vetoyê bi kar tînin, bertêlxwarin li her du welatan weke sedem nîşan didin. Belê di nûçeya me ya dawî de jî sermaya li Japonyayê heye. Li Japonyayê ji ber barîna berfê rêwîtî di rêwîtiyê de astengiyên mezin çêbûne. Dema ku bi sedan wesayît bi saetan di trafîkê de asî mabûn, dorên dirêj yên wesayîtan çêbûn. Herî kêm 397 seferên ku ji bo îro hatibûn plankirin hatin betalkirin. Barîna berfê ya ku doh li gelek deverên Japonyayê bi bandor dest pê kir, bandoreke neyînî li jiyanê dike. Bi sedan wesayît li ser rêya asêman. Li ser rêya Şîn Meşînke parêzgeha Mey, rêza erebeyan a bi dirêjahiya 14 kîlometreyan çêbû. Hikûmeta Eyaleta Nagazakî ragihand ji nîvê şevê heta saetên sibehê li herêmê nêzî 100 wesayît li ser rêya asêman e. Şert û mercên nebaş yên hewayê bû sedema astengiyan di veguhestina asmanî û rêyên hesin de. Herî kêm 397 seferên ku ji bo îro hatibûn plankirin hatin betalkirin. Ajansa Meteorolojiyê ya Japonyayê ragihand ku pêla hewayî ya sar ku bandor li welêt kir wê heta roja pêşemê li gelek herêmên bayên xurt û berfeke zêde bibare. Pisporan bang kirin ku ji astengiyên di veguhestin û qutkirina gengas a elektrîkê û avê de amade bin. Spare a thought for these travellers in Japan. More than a thousand people in 600 vehicles are stuck on a major road nearly two days after it became impassable because of record snowfall. Belê bînerên hêja min li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.